Bismillahirrahmanirrahim. Avan deprem û zelzela û erdhej. Bi emr û fermana Allah Teala çêdibe. Li hember van tiştê got qewmin lehî bin, erdhej bê, deprem bê. Dema ku em însan tedbîrê xwe bistênin, bi qasî tedbîra xwe em ê netîcê jê bînin. Pê çawa dema ku serma, zivistan tê, eger tu tedbîra xwe bistênê, tu cilê germ li xwe bikê, tu sobê ji xwe re pêxê, tu hindirûkê xwe germ bikê, tê ji wê sermayê bi selametî wê zivistanê tê xilas bibê. Lê dema tu tedbîrê xwe nestênê, tê ji wê sermayê tê biqufirê. Ev erdhej û deprem jî wilo ye. Ev deprema ku çêbû em ê 7.8 nuqte dereca wê ye. Evan bînayî ku çêbûne heger bi saxlemî hatane çêkirin wê xwe li vê depremê girtane. Ha ku Allah Teala bixwaze tu çiqa jî saxlem tu bê ez ê çêkim. Temam, wê saxlemiya te wê xwe li ber hefta, heşta, deha wê bigire, lê Rebê Alemê karê dî sed dereceyî zelzelê çêbike, ava êdî hingî ew tedbîra ku te standî jî nake. Êdî tedbîr ji me û em ê tewekulî ser Allah Teala bikin. Haydî ev înşaata da. Yê ku sixtekarî kirina avan mutehîda, avan muhendiza. Qeweta xwe ji kê distênin, cesaret ji kê distênin? Ji bo ku li pişta wan zilamê wan, xalê wan, apê wan di dewletê de, di meclisê de, di vir û dera dinê de hene. Ê dewlet jî ne dewleta Îslamê ye ku tirsa Allah Teala pê re hebe. Dewlet dewleta layîq û demokrat e. Ê ji dinyayê jî natirsê, ti kesekî ku wê muhafeze bike nîne û ji Allah Teala jî natirsê. Ji serekê dewletê bigire heta bigihê muxtara, heta bigihê qeymeqama, heta bigihê walîya, heta bigihê reîsê beledîya, heta bigihê welhasil hemû kes, heta bigihê mutehîda Kî çi karibe bidizê didizê. Ha ev netîca dewleta layîq û demokrat a. De heydê evan muhendizê we, evan înşaatçiyê we ji vê dewleta layîq û demokrat derketina. De heydê eleştirî li wê bikin, behsa layîqliqê bikin.